Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê derfetên zêrîn li pêşiya jinan vekirin. Yek ji qadên herî girîng ku jin xwe tê de isbat kirin qada aboriyê ye. Ji bo bihêzkirina jinan ji aliyê aborî ve û xurtkirina bazara herêmî, Kantona Reqayê şahidiya berfirehbûneke girîng dike. Jinên herêmê di projeyên aborî de cihê xwe digirin û wê qadê bi keda xwe geştir dikin. Rêvebera Aboriya Jin a Reqayê Wîsaq Îsmaîl ji Rojava TV re behsa pêşketinên jinan di warê aboriyê de kir û got ku jin ji bo pêşxistina karê xwe gelek ked didin. Em weke tevgera jinan me pêşniyar kir ku em di warê çandiniyê de vê carê kar bikin. Me xwest em ji civakê re bidin îsbatkirin ku jin dikare her tiştî bike û kar ne tenê zilam dikare bike. Em dizanin ku jin berê di baxçeyên sebzeyan û hilandina pembû de kar dikir, lê niha jin di tevahî qadên çandiniyê de kar dike. Projeyên wiha ji aliyê aborî ve alîkariya jinan dike. Em dikarin ji pereyên van projeyan projeyên din yên bi qîmet û fêde ji jinan re vekin. Her wiha Wîsaq Îsmaîl diyar kir ku ji bo hêsankirina pêvajoya çinînê û misogerkirina veguhestina wê ya ewle û rêk û pêk ji erdên çandiniyê, mekîneyên çinînê ji bo veguhestina berhema genim ber bi depoyan ve hatin amadekirin. Weke Tevgera Aboriya Jinan li herêmê gelek projeyên me ji bo pêşxistina jinan heye. Yek ji wan jî çandinî ye. Weke tê zanîn di meha Hezêranê de genim tê çinîn. Ji ber wê me beriya hefteyekê amadekariyên xwe kirin. Destpêkê em ê genimê xwe biçînin. Piştre biriya erebeyan em ê ber bi depoyên genim ve bişînin. Ji bilî projeyên çandiniyê, jinên herêmê di hemû qadên din ên jiyanê de cihê xwe digirin û serkêşiyê dikin.